Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê hevpeyvîna ARKê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Rojavayê Kurdistanê kiryaran bi serbestî pêk tîne bê ku tu kes di rûyê wê de bisekine. Her wiha ENKSê jî Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê heta niha jî nikare biryareke cidî derbarî van kiryaran li dijî PYDê bistîne. Gelo sedema vê yekê çi ye? Ev mijar em ê li gel Berêz Mistefa Cuma endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, PDKS'ê guftûgo bikin. Berêz tu bi xêr hatî. Xêra Xweda li te be ser selam. Berêz Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê ev demeke vê hefteya dawî, her du hefteyên dawî helmeteke gur û giran derheqê welatiyên sivîl, siyasetmedar, kadroyên ENKS'ê pêk tîne, ji girtinê hem revandinê jî. Gelo heta niha ENKS'ê çima biryarên cidî derbarî vê yekê de nade û li rûyê PYD'ê nasekine? Sedema vê yekê çi ye? Belê, silav û rêz bo te û mîvanê te. Her kesên îro temaşevanên televîzyona Arkê. Bi rastî Encûmena Nîştimanî Kurdî wextê di dema lazimê de ew biryarên ku dihat xwestin neestand, îro PYD bûye hêzekî ku karê xwe li her. Ew dem kengî bû dema tu dibêjî? Ew dem ji wextê Encûmena Nîştimanî Kurdî çêbû, gelek pêşneyar hebûn, gelek yanî ez nav lê bikim wek nêrînên siyasî ê ku encûmenê li pêş bixe, karibe xwe bike xwedan biryar, xwedan li xêl pirsa Kurdî bike. Bi rastî mixabin ez dibêjim Ku em diketin bin dexta, encûmena me diket bin dexta nêrînên yanî ya partîkî ji vir ya yek ji vir dihîşt ku a a rast neye girtin, a rast nebe rêbaz di hundirê encûmenê de. Her a xelet bi serî dibû. Vaye hîşt ku Encûmena Nîştimanî Kurdî nikare nikaribe xwe aktîf bike bi rastî. Miqabilî wê PYD xwe kir hêzekî leşkerî. Pêşneyarek hebû û Encûmena Nîştimanî Kurdî Ew jî hêzekî wê hebe. Di wê wextê de baş tê bîrê min, ez ji ber lê amade bûm, te digot qey belkî te tu tê dinyayê xerabe bikî. Ev nêrîn li cem hinek partî, li ekseriya wa partiyê ku li hindera encûmenê dihîştin ku ew biryara ku em bibin yanî xwedanlixê karibin li pirsa xwe yî kurdî berpirsê gelê xwe bin, em dikaribin em jî bibin hêzek bi kêmanî em şeraketî em û PYD bi hev dora bikin, ev biryar nehat standin û gelekan yanî baş tê bîra min geleka jî xwe diêşandin yanî li ser vê meseleyê no çilo behsa vê meseleyê dibe, çilo behsa ku no Encûmena Îçtîmanî Kurdî hêzekî wê yî leşkerî hebe. Xwe yanî dixwestin bidin xuyakirin weke enê em xwe li xelatê diqelibînin wextê wa bikin. Û rojê îro yanî em giş niha mecbûr bûne pêşmergeyê Rojavayê Kurdistan hene em dixwazin derbasî welat bibin ku karibin berevaniya xwe bikin nahêline. Em ê werin ser vê mijarê. Niha niha ENKSê ew kutleya ENKSê ye kutleya partiyan di nava ENKSê de çima nikare biryareke cidî bistîne Derheqê PYD'ê de raweste, xwepêşandanan li derxe, meşên nerazîbûnê li darxe, çima vê yekê nikare bike? Ji xwe ev daxwaza ku niha bi rastî Encûmena Nîştimanî Kurdî karibe pêk bîne, ji xwe ev ev tene ye. Tişkî dî nema karê. Bi bawerê min yanî rê li pêş xwe kilît kir, xwe zeîf xist. Nema aktîf dibe. Lakin kare biryareke bistîne ban xelkê xwe ke no ev tehdaya ku PYD li xelkê Kurd dike, li însanê Kurd dike, li berpirsên partiyan dike, li her endamekî ku îro xwe dide xuyakirin dixwaze karekî ji bo miletê xwe bike, PYD diçe ya wî digire ya wî diêşîne yanî her helwestekî xelet bi heqê wî digire PYD. Di vir de ez dibêjim Encûmena Nîştimanî Kurdî ji xwe jê tê xwestin bi rastî Bi kêmanî dikaribe têkeve muwacehakî siyasî, xelkê xwe bilibitîne. Ev partiyê hanê wicûda wan û hebûna wan, pêşketina wan dibîne li ser ser vî esasê ku karibe têkeve muwacehakî siyasî. Wextê wê jî neke, bawerê min wê hîn zeîftir bikeve. Çima nake? Çima nake? Çima ane kesî nake? Çima nake? Birayê min ji duefa hinek partiyê encûmenê tê. Ya dîn xuya ya qey tirsek heye li ser wan, hîn jî xwe dibînin ino peyada belkî bîtir wan biêşîne, ji vî sebebî belkî nake. Û ev xelat e. Baş e însanê kurd yanî bo çi em yanî xortên me Rojava çima diçin xwe şehîd dikin? Çima şoreş çêdibin? Çima pkk wiqa şehîd da? Çima şoreşa Kurdistana Başûr di zemenê Nemir Berzanî de bi sedê hezaran şehîdê Kurd çêbûne? Çima di Enfalê de 185 hezar Kurd şehîd dibin? Yanî çima Encumena Nîştimanî Kurdî nikare xwe qane bike ku ino bira çendek ji wan têkevin hepsê? Wek dana ku wek te amaje pê kir ENKSê ditirse ku biryareke wisa derheqî vê mijarê bide. Wek dana ku gelo wê çawa tirsa ENKSê biçe ji nava ENKSê wê ev tirs çawa ji nava ENKSê derkeve? Îna ez ez vê dibêjim ez dibêm divê biryara xwe bistîne li xwe qebûl bike heku peyade dike wî bigire bira qebûl bike bê girtin. Xeyrî wê mecal nemaye li pêş Encumena Nîştîmanî Kurdî ku têkeve ille muwacehak siyasî. Xelkê xwe bilibitîne. Xelkê xwe bilibitîne, xelkê xwe rake ser nigan yanî projeyê siyasî li pêş wî li pêş xelkê xwe zelal bike. Yanî xortên Kurd yanî ez bêjim exî gelê Kurd li hundirê welat ê ku em dibêjin bîtirê xwe li dora Encumena Nîştîmanî Kurdî ye. Ew bîtir di serê wê nade. Encumena Nîştîmanî Kurdî dikare îstîfade bike ji va xelkana ku xwe îro li pêş bixe bi rastî. Ev xelkê hane cahiz in ku rabin ji peyade re bêjin win xelatê dikin. Çê nabe terefek bi tenî xwe bibe dîktator li serê miletekî li serê her partiyê dîn û ji wa bixwaze eno min îdarak çêkirî û û divê û hemû werin ruxsê je min bibin û her û çi karekî bikin divê were îzna me bixwazin. Eva çê nabe miletê Sûrî şoreşek ava kir dijê Beşar el Esed lînî dîktatorek e. Hizbekî Kurdî îro were li serê Kurdan dîktatoriyetê bimeşîne bi qenaetê min gerek neye qebûl kirin. Em ê werin ser mijara PYD'ê. Belê. Tu di wê baweriyê de xelk wek tu dibêje cemawerê ENKS'ê pir in, zêde ne Rojavayê Kurdistanê. Tu di wê baweriyê de piştî vê lawazbûna ENKS'ê wek ku te amaje pê kir ev xelkaya bide dû ENKS'ê û derkeve xwepêşandanan. Belê çend gav jê re lazim in bi rastî ji Encumena Nîştimanî Kurdî tê xwestin çend biryarên seh ku bistîne bi qenaetê min ew xortê Kurd wê li dora wê bin wê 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 xwe bidin xuyakirin wek însanên fîdaî ji bo xizmeta miletê xwe bikin. Ew xelk li Rojavayê Kurdistanê maye gelo? Yanî yanî ez ez yanî mixabin dibêjim bi rastî xortê Kurd gelek derketine ji dexta peyadê ji ber girtin û û tecnîda îcbarî yanî tiştê ku bi serê xelkê tê bi rastî bîtir peyade sebebe ku xelk derketiye. Lakin Encumena Nîştîmanî Kurdî carek dî em dikarin bêjin tiştê heyî dikare îstîfade jê bike. Dîsa yanî bira melyonek Kurd derketive ji derve lakin sê melyon bîtirî sê melyon Kurd hîn li hundirê Rojava heye. Bira îstîfade ji wa bibe. Xelk heye. Rast e li cîne belkî ekseriyakî erebî çêbûye ewa ewa tiştekî yanî ji Kurd zêdetir bûye ne mana xwe ku Kurd bi carekê nemaye. Xortê Kurd pir in, endamê hizba hene bi berpirsiyariyata xwe rabin li ber gelê xwe ez dibêjim wê muadele bê guhertin. Eger NS'ê li nava Rojavayê Kurdistanê xwepêşandana li dar naxe, gelo li ji dervî Rojavayê Kurdistanê hevalên wê hene, kadroyên ENKS'ê hene, çi li Ewropa be, çi li Herêma Kurdistanê be, çima xwepêşandanan ji derveyî Rojavayê Kurdistanê jî li dar naxe? Yanî gor min tiştek dî li derve bi rastî ji gelek partî dibêjin biryarên siyasî ji aliyê partiyê wan nîne ku xwepêşandana li derve bikin. Yanî wez'ekî aktîf bixuliqîne li hundirê Ewropa. Kurd gelek çêbûne li derve bi rastî. Heko Encumena Nîştimanî Kurdî em carekî dîn îhtîrama wa dikin û ez bêjim heko li hundirê welat ew îmkanî hinkî zeîf ketiye, nikarin bi xweşikayî xwe bidin ber mesûliya kar, bes li derve karin. Li li Başûrê Kurdistan dikarin, li Tirkiya yanî yanî quwetekî Kurdî îro çêbûye. Li Ewropa bi sedê hezaran Kurd çêbûne. Heko ji wan bê îstîfadekirin bes biryar lazim e. Mixabin ew biryar bîtirê xwe girêdaye bi nêrînên siyasî ê partiyên encûmenê. Wextê ew partî nav hev de dikaribin vê meselê yanî çareser bikin, Ez dibêjim wê dakeve ewa bibe biryar hundirê Encumena Nîştimanî Kurdî de û a rast ewa jî ne bi navê partiya be, bi navê Encumena Nîştimanî Kurdî ew kar bibe bi rastî. Ev a baş e. Lakin hetanî Encumena Nîştimanî Kurdî dikaribe biryarekî ji wî newê bistîne, dibe partiyên wê berê nav hevdu de bigin wê qenaeta ku ew biryara siyasî bê estandin û xwe bidin ber mesûliyê. Heku wa bibe, bi qenaetê min li derva îmkaniya lipitandinekî gelek baş heye ji bo ku Kurd îro. karibe pirsa Kurdî ji wilo gelekî bilindtir bike. PYD ji girtina endam û kadroyên ENKS'ê dixwaze çi nameyê bigihîne? Nerîna te. Dixwaze bêje ez bi tenê me, dixwaze bêje îstîfade dike ji şehîdên Kurd îstîfade dike ji gelek ewdaên siyasî ku li dorê çêdibin, dixwaze bêje ez bi tenê me û hûn xelatiya dikine li min guhdarî bikin ez tenê dizanim vî karê ha bikim û ev xelatiya PYD xelatiyakî stratîjî, tarîxî ye, xelatiyakî siyasî ye wê PYD musteqbelen temenê vê meselê bide. PYD jê tê xwestin bi rastî qebûl bike Kurdistana Rojava ne PYD tenê. Partiyên Kurd hene em nav lê bikin gişî bi hevdu re tevgerek siyasî Kurdî heye yan jî warekî dîn du encûmenên nîştimanî Kurdî hene nav vê de sê rêkeftin hene sê îtîfaq hene divê dakeve warê tenfîzê. Wextê wa çêbibe ez bawer im Bi sedan xortê Kurd ku derketine ji wê veger hundirê welat. Temenê ku PYD deyne wek tu ana amaje pê kir çi ye? Temenê çawa? Temenê ku PYD deyne derbarî vê siyaseta ku niha dimeşîne Rojavayê Kurdistanê ew temen çi ye? Tiştekî danenê bileks mesleha gelê Kurd heye PYD jî pê xurtir dibe Kurd hemû pê xurtir dibe wextê ku yekbûnek siyasî îtîfaqek siyasî navbera yanî her du encûmana çêbibe ew îtîfaqê ku berê jî hene dakevin warê tenfîzê. Li mesleha PYD'ê jî li mesleha etrafê dî ye jî û vaya wez'ê Kurd xurttir dike. Bi re'yê min yanî pêlanên ku em nav lê bikin heko tiştekî dînî navnetewî nebe neyê girêdan bi tiştê ku îro Tirkî dixwaze pê ra be ez dibêjim yanî wez'ekî Kurdî gelek munasib îro tê avakirin. PYD di ber de mesûl e dihêle ku xera bibe. Divê ew nehcê ku wan ji xwe re nav li xwe kirî, divê guhertin têkeve û xeyrî xwe qebûl bikin wê wez'ekî kurdî gelek munasib çêbibe û dema siyasî îro wek berjewendên gelê kurd hatî. Ma berêz demê navberekê bisîn careke din te vedigerin. Berê temaşevanên hêja navbereke kurd careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Mistefa Cuma endamê Mekteba Siyasî ya PDKSê. Berêz dîsa li ser kiryarê PYDê em ê rawestin. Gelo PYD bi tena serê xwe van biryaran dike, van kiryaran dike derheqê welatiyên sivîl, derheqê siyasetmedaran yan jî dest di nava wî de hene? Kesên jê re dibêjin vê bike. Tiştên yanî ê ê li hundir tiştê biçûk belkî girêdaye bi siyaseta wa ve. Lakin yanî ferehtirî wilo bawerê min ne şixulê wa ye. Cîhatekî dîn jê ji wan re ew biryarê han tê. PYD nas kirî yanî parçeyeke ji pkk. Pkk îro tê naskirin nehcek ew rêbazek wê heye di warê Umet Demokratiyê de ya ku dixwaze pirsa Kurdî winda bike. Dixwaze bêje yanî em ji Ereban re ne, ji Tirkan re ne, ji Aşûran re ne, ji her kesî re ne lakin tişkî taybet ne ji Kurdayetê re. Di vir de yanî şehîd û tiştê ku şehîdê tên şehîdkirin, Li cem min ez dibêjim ew xortane ji bo pirsa Kurd xwe şehîd dikine. Lakin dixwazin vê meselê îstîxlal bikin bo yanî nêrînekî xwe yî siyasî xelat di heqê Kurd de. Û ji vî sebebî eva belkî sebeba yekem e ku PYD nahêle kesî dîn bibe şerîk bi wêna re. Ji ber ku Tiştek heye li hundirê wê ne naxwaze derkeve. Ji ey şeraketî divê hundirê wê jî wek ku ê me nas kirî ji miletê me re ê wê jî divê bê naskirin. Ê wê tiştekî wê yî veşirtî heye. Ew tiştê veşirtî naxwaze derkeve. Eva li cem min ez dibêjim yanî sebeba reîsî li cem PYD ku qebûl nake kesî dîn bike şerîk bi xwe re. Di vir de yanî ez dibêm ew nehcê hanê nehcek xelat e. Talê talê kurd temen didine. Îro Rojava rezgar dibe. Bes tu nizanî ji kê re rezgar dibe. Yanî ez karim tiştekî îşaret ke li ser bînim û ez dibêjim jî divê rojek were ille lêkolîn lê çêbibe. Meczara ku li Kobanê çêbûye. Em ê werin li ser mijara Kobanê. Ji bilî girtina siyasetmedar û kadroyên ENKS'ê, xelk dibêjin ENKS'ê wekû hêzeke dijber e ji TEV-DEM'ê re. Lê rewşenbîr, çima PYD'ê kesên rewşenbîr, rojnamevanan herî dawî jî peyamnêrê Kurdistan TV girt, yek ji endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd jî li Hesekê girt. Gelo çima nivîskaran û rewşenbîran digire PYD'ê? Ê belê ji xwe wê bigire lê yanî evena ê ku aqil didin milet. Ew rewşenbîr, ew rojnamevan ev e ê ku yanî agahên gel digihînin guhê her însanekî. Ji vî sebebî dixwaze wan bigire ku ew denga nege gelê Kurd bi rastî. Ji ber PYD pê tê êşandin bawerê min tê êşandin wextê ku xelatê wê were ser ziman ew li ser televîzyonekî xelkî lê guhdarî bike. Di vir de ez dibêm yanî yanî ew rêbaza ew li ser dimeşin bi wê xelatî hanê dihêle ku ku her tiştî bi heqê her kesî ku dijê wan deng bike. Ez nebêm dij jî hetanî ne wek wan deng ke dixwaze wa bigire. Çi kesî ne wek wa bibêje, ne wek wa bifikire, dixwaze wana biêşîne ya bigire ji bo yanî devê wan bê girtin. Yanî ew roşenbîrê han, ew yanî rojnamevan tiştekî dixwaze bigîne xelk ku bibêje ino peya de di xeletiyakê de. Ewa jî li cem wana weke enî ku tiştek hate gotin xeletiyak di ser wan bê secilandin pê têne êşandin. Ji vî sebebî jî qebûl nake ebeden. Bi qenaetê min wê heko rojê pêş belkî ji wilo xerabtir jî hinkî bike. Siyaseta yekalî ya tekane ya ku PYD'ê dimeşîne, siyaseta ku xwe tenê dibîne, heta çi radeyê wê xizmeta PYD'ê bike, xizmeta Rojavayê Kurdistanê bike? Wellahî xizmetê nake yanî feqet meselakî wextî ye, merhelî demkî ye belkî bê naskirin wela PYD rêvebir e û PYD Yanî tiştekî ji bo Kurd dike, dixwaze wilo bide xwe yek weke enê ew tenê tiştekî ji bo Kurd dike û ji bo Kurd şehîda datîne. Lakin xesareteke ji bo miletê Kurd û musteqbelen ez dibêjim xesareteke ji bo PYD jî. Lê yanî PYD bi vî uslûbê xwe wê talê talê têkeve şaşî hîn mestirî wilo. Îro wez'ê Kurdî bi rastî heko Tirkî em îftirad bikin bixwaze bîtirî wilo lê dê ew bixwaze fe'len derbasî hundirê Sûriyê bibe. Yanî kî tehmûla vê mesûliyê ha dike? Yanî PYD bi tenî xwe wê çima qebûl neke ku bê naskirin li nav netewî, li ber re'yil am li alemî em nav lê bikin ku wehdakî kurdî heye, yekbûnekî kurdî heye. Kurd destê wan destê hev dide ku muqabilî wê tirk jî hîsabekî wê bike wê çaxê belkî nikaribe tedexul bike. Çima yanî wê bide xuyakirin illa bi tenî xwe? Ez dibêjim xeletiyak siyasî stratejiyê PYD tê de ye, girêdaye bi hinek ecendê ku îro tên meşandin li herêma navî. Baş e PYD çima vê yekê dike? Gelo PYD gelekî bihêz û xurt bûye yan jî di rojên xwe yî dawî de ye? Yanî niha ez dikarim bêjim bihêz e. Dijî DAIŞ yanî pêş dikeve. Hêzê wê baş çêbûye. Bes ku çiqas ez bêjim bira 100,000 jî li cem wî hebe dîsa ne kafî ye. Wez'ê Kurdî bi riya hizbekî bi aqilekî tenê pêş nakeve. Ji bo çi Encûmena Niştimanî Kurdî weka hizb tê de hene? Ji bo çi yanî em dibêjin divê Kurd bêne naskirin li nav netewî jî Kurd gelekî ku demokratiyet bîtir li cem wî tê meşandin. Xwe bide naskirin ji aştiyê hez dike, ji selametiyê hez dike. Her wilo demokratî ye. Eva di xizmeta kurdayetiyê de bi rastî. Uslûbê PYD çiqa xurt be jî her xelatiyake bi heqê kurd bi rastî. Divê xeyrê xwe qebûl bike û ya jî ev halê hane wê vegere li ser kurd bi şeklekî nexweş bi rastî. Têkiliyên di navbera TEV-DEM'ê û ENKS'ê de hatine qutkirin, lê vegera siyasî her nemaye jî wê heta kengî ev mesele wilo berdewam bike? Bi rastî li ser wa dimîne. Na ew rêkeftina Duhokê yanî me hinekî bi çavekî şîrîn lê nihêrî bi rastî me. Çare çi ye? Ez dixwazim bêtir çare çi ye? Çi bibe? Çare birayê min gor ez tê digihim PYD tişkî qebûl nake û ne tu îtîfaqê dî qebûl dike û ne ê berê dimeşînê. Tiştê ku tê xwestin bi ez dibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî divê biryarên xwe zelal bike li gel xelkê xwe. Û ew xelka wê li dor Encûmena Nîştimanî Kurdî bê muadele nayê guhartin ille bi vê riyahanê. Çima ane kesê van têkiliyan bi yekcarî qut nake û xwe wekû opozîsyon ragihîne? Belê ez jî wa dibêjim. Yanî bi xwe. Çima vê yekê nake? Ne kesî çima vê yekê nake? Bi xwe ne xelet e yanî wek şeklê tefahumeke hebe nabênê her du encumena de. Lakin Encumena Niştimanî Kurdî divê xwe bide xuyakirin jî qenaetê min jî yanî pirê carê ji me got û gelek deng ji hindê encûmanê ji derketine dibêjin yanî îşekî nema tê qebûlkirin yanî divê eleqa xelat nabênê her du encumena de. Encumena Niştimanî Kurdî divê biryara xwe bistîne karê xwe bike û xwe îtibar bike bi rastî ew mumesilê miletê Kurd e, gelê Kurd e. Û xwe wilo bide xuyakirin û gavê xwe wilo bavêje û jê re biryar lazim e, ew biryara hane dibe bê standin. Baş e, me te behsa Kobanê kir, me te xwed kir. Gelo rewşa Kobanê niha çawa ye? Te çawa rewşa Kobanê dî? Komkujiya ku 25 Hezîranê li Kobanê çêbû, we çawa dî ew komkujî? Yanî îro agahî pir hene bi rastî. Em nikarin xwe qaneh bikin wela PYD. Yanî ew ji xwe re lijnak xwe çêke û tehqîqe di vê meclera hane de bike û talê jî daxuyana xwe derxe bêje wela wa wa çêbûye. Bi eksî ku tiştê li cem xelkê heye. Bi sedan xelk hene heko bê xwestin amade ne ku werin li ber tehqîqekî bira muhayî dibe ne di bin destê kesî de be. Wê gelek tişt derkevin bi rastî îxtiraqat ne esasî li hundirê PYD de çêbûne. Gelek ji berpirsiyarên wan muşarik in di vê meseleyê de. Jinek ana li vir e, duh jî min dîtiye, eşkere dibêje ku bi kurdiya bi kurdiya Kobanê bi hev re deng dikirine ê ku serî xelkê jê kirine. Yanî gelek tişt hene bi rastî wê zelal bibe lakin wê mecalê nadine. Ta niha jî xelk Nikare vegere, carna ewna xelkê mena dikin, carna jî xelk bitirse, lê enê wez'ekî gelek xerab çêbûye niha li hundirê Kobanê, xelk nikare xwe razî bike ino here wê têkeve selametiyakê. Hîn jî dihesibînin belkî di her wextekî de tiştekî wek carê berê çêbibe. Tiştekî xuya ye, tişkî mubermec bê, tiştekî girêdaye bi ecindakê ve, girêdaye bi dervayî Rojava ve. Û bes yanî kêna xwe li hundirê Kobanê dane xuyakirin û xwestin li wir bikin. Ji ber ku Kobanê DAIŞ şikênand û xwest yanî belkî destê gelek dewletê îqlîmî ji lû vê meseleyê hene û ew îxtiraqatê ku li hundirê PYDê hene û gelek şexsiyetê wan e bi nav in, naskirî ne, îro winda ne jî kesekî ew nedîne. Belgeh ser vê yekê li cem wan hene. Belgeh tu wesaiq li cem wan hene ser. Belê xelk hene ê ku bi çavê xwe dîne û tişt hene li cem xelkê belê hene. Belê hene. Van rojan behsa wê yekê tê kirin derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku gelekî xelk behsa wê yekê dikin. Tu agahî li ser vê yekê li cem wan hene? Birayê min çûna wan ew vegera wan li Rojava niha sekinî ye. Li cem min gor ez ji xwe re fêm dikim ez dibêm bi du waran tenê dikarin vegerin Rojava. Yek jê divê tewafiqekî dewlî li ser vê meseleyê hebe Serok Mesûd Barzanî re wê çaxê wê karibin ya jî biçin Rojava fişekê xwe navêjin kesî xeyo bira yanî û û û hinek ji me jî em ê bi wan re biçin û bira fişekê wa were li me kevin hinek ji me şehîd bibin wê ev pêşmerge ne derbas bin. Xêrî wê tiştekî dî nîne bi rastî. Belê heger hat û ew pêşmerge derbas bûn gelo ew hêza pêşmerge xurt e bi hêz e kar ku parastina Rojavayê Kurdistanê bike? Belê wek ku wek ku ji PYD re çêbû ji pêşmergeyê Rojava jî ez bawer im tiştê ku niha heyî perwerde bûye yanî roj bi roj wê wê bi sedan xelk tevlî wa bibe wê xortê Kurd tevlî wana bibin Wê karibin belkî ez karibim nav lê bikim belkî ji YPG'ê baştir jî karibin berevaniya gelê xwe û pirsa kurdî bikin. Belê PYD nahêle ku ev pêşmerge derbas bin. Ta niha nahêle berê. Heta kengî yê wisa be? Ta niha nahêle wela yanî hek ku kê ji aqilê PYD re bimîne birayê min nahêle ku derbas bin. Wek min got. Du halet tenê hene ku karibin ew pêşmerga re derbas bin û ya baştir ew e tewafiqekî dewlî bi Serok Mesûd re çêbibe, ev a bîtir deman jê re heye ku derbas bin. Ne tenê ev yek jî, niha li Rojavayê Kurdistanê ev girtin di bin navê wê yekê tê kirin ku ev kesên hatine girtin serpiriştiya hêzên çekdar bi navê Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê tên kirin. Gelo ev yek we çawa dît? Ê ev tohmekî yanî ne li cê xwe ye, tohmekî batil e bi rastî ji aliyê. Pêşmerge, navê pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ji bo PYD'ê bûye çi? Yanî ew dihesibînin ev pêşmerge ku derbasî hundirê welat bin wê ev bibin esasê berevaniya Rojava. Yanî xwe dihesibînin we a YPG wê li paş bikeve. Ev yek ji esbabên ku qebûl nakin. Yanî pêşmergeyê Başûr qebûl kirin di wextekê de. Yanî dizanin evna pêşmergeyê Başûr wê rojke vegerin. Bes evna ê Rojava ne. Karê wan ew e ku li Rojava bin. Ji vî sebebî wan e qebûl nakine. Yanî ew kesê ku hatin girtin tohmakî batel e bi rastî wela bi karê îrhabî radibûn û nizam çi. Yanî baş e her kesek karê bi sedan kiryarên ê YPG bibînê ku ku tu karibî jê re bêjî eva îrhab e. Gelekî spas Berêz Mistefa Cuma endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku îro tu me re mêvan bû. Gelekî spas. Spas bo te jî û mêvanê te. Gelekî spas temaşevanên hêja her şad û bextewar.